Li ber deriyê avahiya rêxistina Partiya Demokratîkan Gelan HDP a Wanê, zîndankirina hevsereka Kongra Civaka Demokratîk KCD Leyla Güvenê bi xwepêşandanekê hat şermezar kirin. Güven duh duşemê ji aliyê Dadgeha Cezaya Girana Amedê ve bi îddiaya rêveberiya rêxistina teroriyê 22 sal û 3 meh cezayê zîndanê hatibû cezakirin û pişta jî ew hatibû girtin. Piştî girtina siyasetmevana Kurd Güvenê li hejmarek bajarên Kurdan û Tirkiyê bi preskonferans û xwepêşandanan bertek nîşanê biryara dadgehê dan. Li bajarê Wanê jî bi heman ve bestê li ber avahiya rêxistina HDP xwepêşandan hat li darxistin. Plana li hemberê em bêjin Kongra Civaka Demokratîk KCD û dîsa plana li hemberî sazî û dezgehên Kurdistanê hemûyan esas ji navendekê tê rêvebirin. Ew navend çi ye? Yani aklê klasîk, aklê em bêjin dewletê di tasfiyekirin û têkbirina gelê Kurd da kûr bûye. Ev demek dirêje dijî endamên KCD bi îddaya endamtiya rêxistina terorî tên ciza kirin. Temel girtin û cizakirina Güvenê wekî berdewamiya êrişên ser destkeftiyên Kurdan dinirxîne. Li Rojava êrişî destkeftiyên gelê Kurd dikin, li Bakur êrişî şaredariyên gelê Kurd kir hemû desteser kirin. Dîsa li Başûrê Kurdistanê işte li hemberî qadên parastina medya dîsa êriş hene dorpêç heye, Şengalê êriş heye li hemberî xweseriya wê derê. Yani evana hemû çi nîşan dide? Dewletan pêre rûbirûne, rejîman pêre rûbirûne ji çareseriyê zêdetir di şer de, di têkbirinê de, di êrişê de ısrar dike. Beriya çend roja serokê Partiya Tevgera Nijadperest MHP Devlet Bahçeli banga girtina HDP kiribû. Temel ev axiftina Bahçeli bi bîrxistû û got ku dadgeh jî di encama van axiftinan da Güven zindan kiriye. Zaten daxuyanî Bahçeli yên ku der heqê HDP da pir xeternak bûn. Yani sûcekî ku raya giştiya navnetewî de wekî sûcê mirovahiyê tê bi navkirin kir. Yani banga qetliamê li hemberî HDP'ya kir. Ne tenê got HDP bila bêgirtin, her wiha got divê HDP'yê hemû ji holê bên rakirin. Ev êrişên ku bi navê mehkemekirin û dadgehkirinê li hemberî Leyla Güven û hevalên me yên din yên parlamenter pêk tê, fezlekeyên nû tên filan, hemû encama wê ne. Yani ew li meclisê xeber didin, li dadgeha hakim û dozger dikevin hereketê. Yani talimatan pêk tînin. Hêjey bi birxistinê ku derheqê Leyla Güvenê da hejde lêpirsînên cuda hene. Ew di 2018 da di dema operasyona Efrînê da ji ber daxuyaniyên banga aşitiyê kiribû hatibû girtin. Güven di dema zindanê da bû wek parlamentera Culemêrgê ya HDP hatibû hilbijartin, lê di îlona 2019 da ji ber doza kecekê parlamenteriya wê hatibû betal kirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.